Meselê terfîhî ku qal dikin wek musîqa, wek risim, wana giş ji bo xatirê talib gelkî baş e bi rastî. Yanî ana baz zarokê me nî nuh sefê pênca şeşa kêfa wa ji musîqa tê. Wextê derza musîqa jî digê wa bi rastî keçikek min va niha tembûrê bi xwe dibime dersê û tîne ez dihisim gelkî pê mirtah e. Nehya terfîhî jî mixê wa neşixitîne tiştin xweş ji wa diqedimîne kêfa wa tê. Wellahî hesesê terfîhî dirûyê dirûrî ne. Xwe risim jî hîn xweştir e ji wêna. Risim menazira dirisimîne dikevin cewkî neketibinê. Ferdin ana behr cem tine em behrê dirisimînin em gulal dorê dirisimînin em şibhê wê ji xwe tînin. Em dibînin şiklê wê awlê xweş e. Tiştana giş baş e. Bes musîqa a esasî li hemû welata jî nihaka musîqa madak esasî ye li hemû dersê dinyayê. Bes li cem me çima hesasê terfîhî çima Dikujin dixin ber tişkî dide ez vêna nizanim bes bi rastî bi rastî gerek ev hesasana pir bin usbu'ê du ro bin sê ro bin talib bineşitê wê kêfa wî ji xwendina wî re bê wê kêfa wî ji ansa wî bê a musîqa jê biqedimîne ev umûrana giş gerek ji dirûriyatê medersê ne wan. Wela hesasê terfîhî gerek yanî li dibistana guh bidinê gelekî. Ji ber navbera hesasa mewadên esas hene meselen wek riyadiyat, wek zimanê erebî, wek zimanê îngilîzî. Madak terfîhî ji barê wê lazim be. Piçkî wek bêjin û talib bêhna xwe derxwe û mewadên jî esas in jî ne wek mesela resim fennek alemî. Musîqa jî gelkî esas e yanî. Bileks ben bi erebî jî dibên divê xîda ruh. Fe divê esas hebe yanî divê bêje gelkî îhtîmayê bidin madak wek musîqa wek resim. Ev raya min e yanî. Gerek va hisê hanê îhmal nekin ebeden. Ev hisana bilekis talib bêtir îstîfadê dike û bêtir wê birikizîne di hisê meselen riyadiyat de, îngilîzî, erebî de. Belkî ev hisana tê îhmalkirin ji ber belkî çîkê menî musîqî ne kamil in. Alatê menî musîqî tune li medarisa. Yanî terbiyê gerek van alatê musîqî biwezî'în medarisa. Ji ber wilo belkî musîqa îhmal dikin. Bi nefsil weqt riyada jî. Riyada wan derdixin û wan îhmal dikin. Talib menfeseke jê re bes em divên bêtir îhtîmamê bi wan bikin. Hesê musîqa û rism bi rastî gelek giringiya we heye lakin ji aliyê dewletê bi rastî gelkî îhtîmam nedanê. Wexta tên derbasî dibistanan dibe bi rastî tişt cem wa tune bil esas ina ew ê çi bidin leno bingeha mamosteyê me tune bû ji bo wilo tê îhtîmam nedan musîqa û rism wana. Bi nerîna min de gerek bêtir ino îhtîmamê bidênê leno rism musîqa pêşketina welatê pêşketina miletê. Û gerek em bêtir jî ser bisekinin û di nav di hisê wek bêje ê esasî de bi rastî me jê me şagirt bêtir direyihîn û bêtir dihêlî derbasî hisa dût bibe bêtir wek bêjim neşat û çalakî karibe bêtir biqedimîne ji berê. Ji bo hisê terfîh li medresê yanî weke riyada û mosîqa û resm em dibînim la teqil ehmiye an riyadiyat û erebî û xêrha. Lê me cem em ehmiye nadinê em dên hisan ferag in. Bir talib dakeve bahê bes gelek xelet e. Yani divê esas û erdîm heye evê. Yani ez nikarim gazin bikim û çima sazê mosîqa nade. Ji bo ku bil esas medaris ne hazir in. Yani ne muadê mosîqî hene ne riyada wek adetê. Ji bo bil esas ji banî ve guh nade. Fe di madê dibînim dorûrî cidden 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 medarisa guh bidine. Hem talib naşite yani yetfetteh zihnu şwey wek dê bihna xwe diberde. Çetir daimen ders ders daxt dersa aciz dibe.